Em ê qela dokê Xidir Yasîn em ê tiştekî me yî qedîmî heqîqî ya em çêdikin. Her sal bi xêra Xidir Yasîn û Xidir Nebî em qelandoka çêdikin ji hev şikla em dikine nêv yek de û em ê hêrin destêr heke destar bê min destêr heke aş bê min bi êş dihêrin. Û êvara îdê. Êvara îdê em wextê mesela zarok xilwa hebûn weka nivistin. Em ê ba dest yek tişt destê xwe pê neke. Em dikevin tê firaqekê de dadigirin. Sivîka xwe lêk rast dikin û destmaleka bijon bi ser de dikin û min ber xelatê xwe de datînin. Em dibêjin heçî wê êvarê nîşanek li sivîka wî hate kirin. Ew ew mal min girtî a weka min girtî na ji bahtinê na xaliya. Batin û Xidir Yas û Xidir Nebî qasidê û xwe dişînê. Haka ew haka qasidê wan çi şiklî mesela nîşan bê qasidê xwe dişînin serin mala wê mala Êzidî. Niha ji hev şiglaya me kar kiriya. Nahkin caha genima dênket be têxana ew hadir bûn garisa dênket gulana û nîskin. Nîskê nehêrayîne. Me ev hadir kirine ji hev şiglaya. Vêca niha mesela me her şûla me wiha qelînin û me kine nêv yek do me li destê hêrin. Aka aş be ka dest her me tê de hêrin û têkil yek. Belê roja duşemê roja beriya radine bi rojî. Berî digotin heçî mala navekî Xidirwa Îlasî malê de wê digirtin niha xêr e heçî ev rojî girtin xêr e. Ez bi xwe her sal min digirtin bes ez îsal ez ez nikarim bigirim ez narehet im. Sewka jî çêdikin. Sewka jî mesela keçik bê kurik bê hey nezewicî bê yek keçikika bikir jê re sivîkê û xwê. Nîvî xwê û nîvî sivîk berberiyeke dike dike hevî û û sewka jê re çêdike sê sewka çêdike ê Xidilyas. Ew ew ê nezewicî dixwê. Dixwê wê êvara îdê dixwê. Êvara îdê dixwê heka ew ê şêvê mesela binê rizqê wî çi ya heka çi tişt li xew de dît kêrtê rizqê xwe bibînê mesela Keçikekê bibînê avê dê tê heka kurik bê keçik avê bide kurik. Ev vî şiklî dibêjin bine rizqê yek û dî. Destûra Xwedê Tawisî Melek û Xwedanê Destûrê em vê îda Xidilyas û Xidir Nebî em bi coqeta Şîx Adî li Babê Şêx li Mîrê Şêxa pîrozî dikên û li Koçe Goşkestiya Babê Çawîş û Babê Gavan û her xilmetkarekî li mala Şîx Adî heva lê pîrozî dikên û çilegirê çayê Şingalê welatê Êzîdxanê Ameden û li Endarê di Êzîdiyan pîrozî dikên û min çend Êzîdiya hemûka Tawisî Mele Xwedanê vê îdê deriyekî xeyrê li Êzîdiya veke. Em ê hinekî qala îdê kên rojekê ba Xidilyas camêr behtineke mezin e. Heke me zanîba Xidilyas ney mezin e bi her wikî me tewil jê re nedigirtin û me rojî jê re nedigirtin û me debîh serjêr nedikirin û me xêr û xêrat nedikirin. Gundekî Êzidya bû kafira bi serde girt. Weke vê fermana ke hatî serê me bi her wikî ew gund xirrî xerabe kirin Xidilyas lê derket. Li wî gundî rast hat goya mixabinî çilo alemek heye wiha tadêl miletê min dikin. Xidilyas dikarî bi xêrê herb kir sê roja Ew kafir ji wî gundî deranîn û ew ew bajarê Êzdîya stehil kir. Vêca sê roja stehil kir, roja çarê di gund de rûniştin kirine îd. Li xatira wan her sê roja hege Xidilyas herb kirî, em sê roja ji Xidilyas red girin. Xidilyas heq û heyfê di Êzidya ji kafira bin û ba her bigî îşele bi izna Tawisî Melek wê vê nexlê jî jê ba û em ji Tawisî Melek bi hîvî ne. Tawisî Mele heq û heyfê di me Êzidya ji kafira re nehêle.